Di bin dirûşmeya Bazara Civakî ji bo pêşxistin û geşepêdana aborî yekemîn konferansa Yekîtiya Esnafan a Kantona Reqqayê hate lidarxistin. Di konferansê de endam û rêveberên Yekîtiya Esnafan, nûnerên saziyên sivîl, tevger û rêkxistinên jinan û saziyên leşkerî beşdar bûn. Konferans bi xêrhatina mêvanan û danasîna girîngiya konferansê dest pê kiriye. Piştre şêwirmenda Rêkxistinên Civaka Demokratîk Zelal Ceger rewşa siyasî û pirsgirêkên ku herêm pê re rûbirû dimîne şûrve kiriye. Di dawiya konferansê de rêzikname hatiye xwendin û nîqaşî li ser wê hatiye pêşkêşkirin. Herî dawiyê Mihemed Zeêter û Newroz Bozan weke Hevserokatiya Yekîtiya Esnafan hatine hilbijartin. نهنئ ونبارك لتأسيس الكونفرانس. Em konferansa yekemîn a Yekîtiya Esnafan a li Kantona Reqa pîroz dikin. Yekîtiya Esnafan weke pirekê ye di navbera kesên pispor di karê xwe de û saziyên rêveberiya xweser girê dide. Yekîtiya Esnafan weke parçeyeke sereke ye di bazarên herêmî de û di karên xwe de û parastina mafên esnafan dike. الاختصاص هو اقتصاد وتحقيق العدالة في العمل.